لبندامو نبوی ها؟ وها زود تاش بیر کرم. هز دالی کاریتا بکم. شبو بیم بیراته. سر سبیه کی لسر چیا؟ دست تنه هلا. به کجار کیجاز بیم بیراته. نراحت نبه. سبی ساعت نهی. لدارستان باشور. لبنده تا دیمنم توی جی باش تسانی. باش دزانم. رأيك أسفلت نايكيريا تاني زين كده دارستاني دلوي داري اتومبيله خو رواستيني وهيا من 5 دقايا ببيان تو ديگه دارستاني وليور تو مده بيني شواته باش دکار یک شو کسان بگو اون چیروکی من دخوینه. سر سبيكي لسر جيا دست تنه هلا دکار یک شو قهرمان چیروکی من بی. سر سبيكي لسر جيا دست تنه هلا بریار اوه که هر قهرمانه که از چه بکیم شیوروش چوداریابی بکیم جبو ترس لسر بی نبین. انسان سرنویسین من را در باز بونه تنه درنده و جیده به ترز دشین.
سر سبەیەکی لەسەر چییە؟ دەست هەنە هێلا. Kerem ki bisekne. Ez borim tu li min digerî. Yên wekî te tenê dikarin bixulqînin lê nikarin biparêzin. Bi rastî tu pir ciwan î. Ciwan. Yani ez ciwan im. Lêbelî te bi xwe ciwanî çêkiriye. û her bêsanî ji te li serî çi ye hêlan? Lêbelê tu wî demî wiha ciwan nebû. Can ciwanî çê dike û dibîne. Ez dixwazim ev hevaza xemgînî bez be. Mirov dihelêne ez nikarim guhêdariya wê bikim. Li roja bûyînê heta niha ez teklî evazê me. Lêbelî te ji bo heyamakî Kurd jî nadivê guhdariya wê bikî. Dilê me bi te disûje. Boçi? Bi hêsanî tişta ji bîr dikî û yên tu çê dikî jî bi hêsanî dixî piştgûyê xwe. Wekî min. Gelo mirov bive canê wî aram û tena bibe. Çîrok û efsane dinivîsînê wekî min. Bi rastî tu bê agahî. Bawerê te wiha ye dema tu tiştekî bi navê efsane û çîrokan çê dikî. Bi rastî çîrok e efsane ne? Tu nizanî ev efsane ne lêbelê dîsa jî tu piştgûyê xwe re davêjî. Tu dixwazî bêjî ku te heyî û rast e? Destê xwe bide min. Tu destê min red dikî. Tu ditirsî? Ditirsî? Di cihê min rûyayê te neditirsiye? Ji ber çi? Xwe li cihê min dêne. Ti çîrokekî dinivîsînî piştre ji nişka ve qehremanê çîrokê li derdkeve û dibêje keremke were çayekî vexwe. Tu dê çi bikî? Gel mirov derhol be. Tu cerê hember tiştekî ku qewmîne hêbetî nabîne. Ji ber hejmarekî sedeme belgeyekî bûyerekî hene.
Digiri? Gel ma şerm emrov bigirî. Girê tiştekî pîroz e. Tu pir ciwan î. Kengî te ez bi vî rastî kiriye? Îr. Dema te ez li serî çê hêlam. Bo te ez tenê hêlam? Wî demî ciwantiya bala min nekişandibû. Na, tu şaşî. Tu tiştek ciwaniyê ji mirova nêzik nîne. Lêbelê dema canê mirov paqij nebe, zêrek kes bi ciwaniyê dike. Ji bo tîna ciwanê divê can ciwan be. Dema canê mirov bi xew dema be. Çawa dikare ciwanî û neciwaniyê li hev cuda bike. Canê min bi sedema te bi xew dema. Xasî canê te di xew de biya. Yek du cara hejibanda tu bate serêşê xwe. Lêbelê kesî mirî çawa ji xew radibe? Tu dixwazî bêjî canê min miriye? Ji wî zêtir tu ne tiştekî. Tu mirî. Tu dikirî? Çima tu dikirî? Ji bo te. Ji bo min? Belê ji bo te. Çima? Ez heceb dibînim tu çawa devê laşî berdidî. Ev laş ji goşt û hestûpek tê. Çawa tu dimirî? Çawa? Tu çawa dimirî? Ez jî wiha dimirim. Eğer wisa niye? Bêje wisa niye? Ez ê nîşanî te bikim. Tu nikarî wek min bimirî. Tu şaşî. Li me binêre. Çawa di tenayî de dimirim. Ev kesê ku hin salan ez lê digerîm min dît. Çi ye? Nizanim. Ya girînkev e ku bizanim meziniya mirov di mirinê de ye. Her çend roj dilê min teng e. Li ber vê yekê her roj diçim ser tirbê û piştre hezrekî tena vedgerim var. Ta çend berdewam bim nizanim.